Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu ve's selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz sûrê Necm di ayeta çilî de ferman kir got Estaizu billah, Ve enne sa'yehu sewfe yura. Bi rastî jî ew ê kar û kiryarê xwe paşî bibîne. Ev ayeta han hinek alima gotine yanî Mana vê ayetê dunyewî ye. Yanî însan çi karî bike ew ê wî nakê bibîne. Karê dunyewî çi kir ew ê di pêşerojê de çi tiştê ku kiriye ew ê bibîne. Lê belê di Qur'ana pîroz de dema ku em ayetkî tefsîr bikin lazim e em bêjine siyaq û sîbaqa wê nakê. Yanî ayeta pêşiya wê û ayeta pey re. Lazim e em van teva teveka bi hevdû re meyzênin da ku mana wê nakê em bêjin em xweş fêhm bikin. Yana em bêjin wisa ti ji nîvê ayetê ya jî wisa em bêjin çend heb ayet ji nîvê wan heke ti yekî bineqînî gelek cara ayet nayê fehmê. Ji xwe îro jî hinek yanî pirsgirêk ne ku Em bêjin yanî çê dibin di serê însana de. Însan mîsalan cara hinek ayeta wisa em bêjin yanî xweş fêm nakin. Sebebê wê nakê ji ber ku siyaq û sîbaqa wê nakê ez ji te re bêjim yanî nayê gotin. Dibê rojekî yekî gotiye wela ez li mêj nakim. Gotine çima tu li mêj nakê xêr e? Ê got Xwedê gotiye li mêj nekin. Gotî li di Kurdê got Qur'ana pîroz de ayet heye. Gotî ka ayetê ji min re bêje. Ê got ayet bêje Estaizu billah we la teqrabu salate. Nêzî li mêjê nebin. Ê Rabbê alemê jî gotiye li mêjê nêzî li mêjê nebin, ez jî li mêj nakim. Lê belê rast e Rabbê aleme gotiye nêzî li mêj nebin, mêjê nebin. Lê belê Ayet dewam dike, dom dike, çi ye? Wa entum sukara. Dema hûn serxweş bin nêzî em bêjin vê vê li mêjê nebin. Wa la teqrabu salate wa entum sukara. Û weke vê nekê gelek ayet hene. Dema ku em bêjin ti ayetê ti pêşiya ayetê, dawiya ayetê, em bêjin ti yanî nexwînî, bi nîvê ayetê tenê dema ku ti hilnînî, hilînî wê hingê ayet xweş nayê fahmê. Îdî Rebbê Alemê di vir de jî got ku ew ê însan yanî di roja axiretê de tiştê ku karê ku kirine, emelê ku kirine, ji te re bêjim ew ê wênakê sewfe yura, ji te re bêjim ew ê wênakê paşî ew ê bibîne. Têdî malûm e di sûrê Zîlzal de ku Rebbê Alemê got, Estaizu billah, Wemen ya'mel mithqale zerretin şerren yerehu. Yanî kî bi qasî misqalê zer emelekî bike ew ê wênekê bibîne. Îca di wir de malûm e yerehu ye, yera ye ew nekê, di vir de jî yura ye. Yanî ew ê bibîne Ya jî ew ê bê dîtin çi bîna fail çi bîna meçhûl yanî yanî çi dixwaze em bêjin tu bêjî ew ê bibîn ya jî bê dîtin roja qiyametê însan çi emel kiriye ew ê di pêşiya xwe de wanekê bibînê ti zilm kesekî nayê kirin. Ji xwe ayeta dî jî bêje Estaizu Thumme yuczahul cezael ewfa Piştre Xweda dê bedêla kar û kiryarê wîn bêkêmasî bide wî. Yani tu zilm li kesekî nayê kirin. Roja qiyametê Rebbê alemê emelê ti însankî zayî nake. Kî çi emel kiribe Rebbê alemê bêkêmasî ew ê bide wanekê. Heta dibê însanê bêbawer, însanê kafir yani însana ku tê avêtin em bêjin cehennemê. Yanî dibêjin ev çi defter e? Ev çi defter e go? Ev çi kîtab e, pirtûk e go? Tiştek nehatiye jibîrkirin. Çiştê em bêjin biçûk û mezin, em bêjin ku gotina ev çiştê hanekê yanî ti ti mihîmiya wî tune ye, em bikin jî tiştek nabe. Lê belê ewan katiba ev tev nivîsandine. Ev çi kîtab e? Tiştekî xerîb û ecêb e. Ha? Rebbê Alemê Thumme yuczahul ceza'el ewfa yanî ew ê bêkêmasî, ew ê em bêjin bedêla wan emelê wan e kê ew ê were dayîn ji wan însana re. Belê. Û ennehu huwe adhake we ebke. Bêguman ew e yê ku ken û girîndan e. Yanî Rebbê Alemê em bêjin malûm e te dît ken elametê em bêjin yanî kêfê ye, şahiyê ye û û em bêjin girîn jî elametê em bêjin êş û elemê ye. Yanî êgo êgo ez ji te re bêjim bide kenandin jî bide giryandin jî dîsa ew nake ye. Malûm e yanî roja qiyametê Rebbê alemê dema ku em bêjin emelê mirovan bide însana hinek însan pê dikenin, hinek însanê ku em bêjin emelê wa jî xerab e ew nake jî bi emelê xwe digirîn, berdikevin. Ji xwe Rebbê alemê di Qur'ana pîroz de ku dibêje, dibêjin Dibêjin we emma men utiye kitabe şim feyequlu haum iqrabu kitabiye. Rabbê Alem dibêje, dibêje ev çi kitab e ser navê wan însana dibêje. Dibêje ev xwezî min kitabê xwe min hîsabê xwe min nizanîbûya. Welem edrî ma hisabiye. Xwezî min hîsabê xwe min nizanîbûya, ev emelê xwe min nedîtbûya. Ya leyteha kanetil qadiye. Xwezil ew roja ku ez mirim, ew roj roja dawiya heyata min bûya, ez careke dî sax nebûya min ev ecêbehanekê min nedîtbûya. Îca Rebbê Alemê bi ha û muqre'u kitabiye, bi ka mejin kitabê xwe bixwînin, ka emelê xwe bibînin. Însanê ku qenc bin dibêjin, dibê ji xwe ew jî dibêjin, Înnî zanentu ennî mulaqîn hîsabî. Dibê ji xwe min zan dikir, min hêvî dikir ku ez ê leqayê vî hesabê xwe ez ê bibim. Çunke Rebbî Alem hê li dinyayê her wekî vê ayeta ku me xwendî, Ve enne sa'yehu sewfe yura. Yanî bi rastî jî ew ê kar û kiryarê xwe paşî bibîne. Yani Rebbê Alemê hê li dinyayê gotibû tê kar û kiryarê xwe tê bibînî. Hê Rebbê Alemê li dinyayê gotibû Thumme yuczahul ceza'el ewfa. Yani ew ê bedêla wan kar û kiryarê xwe bêkêmasî bibîne. Îdî min hêvî dikir înnî zanantu ennî mulaqî hisabîye. Min zan dikir ku ez ê leqayê vî hîsabê xwe werim. Ez ê van emelê ku min kirî ew ê Rebbê Alemê ew ê ew ê bedêla wan ekê bide min. Ti gumana min, şubha min tune bû. Elhemdulîllah îro min dît ku Rebbê Alemê ew soz û ehda xwe pêk anî ku îro cennet da min. Îdî ew însan jî bi vê jî em bêjin kêfxweş dibe. Ha. Û se ayet dewam dike Seydûbîllah, Û ennehu huwe emate we ehya, êgo bêguman ew e yê ku mirin û jiyan dane. Ê dimirîne jî, êgo jiyanê jî dewnekê her tişt destê Xwedê de ye. Yanî ti însan nikare ecelê însana bîne pêş û paş. Însan got ji mirinê bitirse, ji nexweşiya bitirse, em bêjin ji erdhej çêbin, ba û bahoz rabin, çi dibe bi Reb be? Ji xeynî ya ku Rebbê alemê çêkiriye pêştir ew mirina ku nivîsandiye, ji te re bêjim daye ew, ew ew pêk tê. Yanî mirin di destê Xweda de ye. Rebbê alemê ê ku mirin çêkiriye ew e, ê însana dimrîne ew e, Tu çiqas bitirsî jî bitirse. Tu çawa tu ji mirinê birevî jî bireve. Bi eynema tekûnû yudrikkumul mewtu welew kuntum fî burucin muşeyyede. Yanî win li kur dibin bira bibin ew ê ew ê ew mirin we bibîne we zeft ke. Yanî filta ji mirinê ne mimkin e. Îdî ê ku mirin jî çêkiriye, ê ku heyat jî çêkiriye ew e. Tenê malûm e yanî heyata vê dinyayê jî heyat e ku Rebbê alemê xulq kiriye. Îdî her wekî. Ku Rebbê Alemê li sûrê Mulk de dibêje, Ellezî xeleqel mewte wel heyate. Heyateke dî jî heye ku ew jî piştî mirinê ye. Mirin çêkiriye pey re heyateke dî çêkiriye. Ew heyata Rebbê Alemê, Rebbê heyata dinyayê ye jî, Rebbê Alemê, Rebbê heyata axretê ye jî. Ku li gor baweriya me, îmana me, ev heyata han bi dawî nabe. Yanî mirin ne dawiya heyata me ye, belkî guherandina heyatek bi heyateke dî ye. Yan em bêjin tu ji weke em bêjin odeke xanîkî çî oda dî. Em bêjin bi vî şeklî ew qebir jî deriyek navbeyna her du oda de ye ku tu cekî diçî oda dî. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى Bêguman ew e yê ku her cot nêr û mê afirandine. Ji dilopek av gava ku di malzarokê de tê verehtin. Yanî malûm e însan Çêbûna însan malûm e zaf balkêş e. Rebbê alemê ji dilopek av wî însanî çêdike. Îca malûm e êgo mê û nêr çêdike ew e. Yanî tevî gelek însan hene yanî tevî însanê cahil hene. Dibê çima îş em bêjin yanî zarokê me kurîn çênabin, qîzik in haşa. Hinek bêjin zam çima qîzê me çênabin, çima kurê me çênabin. Hinek jî hene dibê çima zarokê me çênabin. Yani ev ne destê însana de. Tu bên sipî saxlem in, tu nexweşî jî li dor wa tune ye. Rebbê alemê dema ku nade nade. Lê belê dema ku bide Ne hewce tiştekî. Ne hewce tiştekî ye. Dema ku Hazretî Meryem dibê Cebraîl aleyhisselam tê balê dibê erî ey Meryem dibêje Rebbê te mizgîniya lawikî da te. Ew ê lawikekî te çêbibe. Hazretî Meryem dibêje lê belê ez ez ne zewcî me. Yanî zilamê min heye. Çawa ew ê zaroka min çêbibe. Dibê Cebraîl aleyhisselam jê re dibêje, dibê ya Meryem belê rast e, zilamê te tune ye, lê belê Rebbê alemê dixwaze. Rebbê alemê dixwaze. Yanî hebûna zilamê te, tunebûna wî nekê, yanî wek hev e. Te dî ser mesela fileha ku dibêjin Îsa aleyhîsselam bavê wî tune ye, wê demê haşa bavê wî Xweda ye yanî bê bav çênabe însanek yanî. Îcar Rebbê alemê bersiva wan dide, dibê ji we re hûn ecêbmayî dimênin ku yanî aqilê we, fikrê we nagire, hişê we nagire ku ku zarokek bê bav were dinyayê. Baş e, Rebbê alemê Adem û Hewa bê bav û bê dê anî dinyayê. Hûn çima vê nabêjin? Hûn Îsa aleyhîsselam ji xwe re dikine Reb haşa. Eger Rebbîtî bi tinebûna bav ku însan bêbav were dinyayê, eger ku bibine Reb, wêngê haşa Adem aleyhîsselam û Hezretî Hewa layîqtirî Rebbîtî ne. Tu hûn dibêjine Îsa aleyhîsselam bavê wî tune ev nake Kurê Xweda ye ew jî weke Xweda ye. Ê ka mêjên we Adem aleyhîsselam û Hezretî Hewa ne diya wan heye ne bavê wan heye. Ha ji vir jî tê fêmê ku ne mesela ku bê bavîtî û bê diyîtî ye. Meseleke dî ye mesela we. Îdî ew ê ku cot û cota çêdike ji te re bêjim Mê û nêr çêdike ji dilopek av, ew ava ku di Rebbê Alemê di malzarokê de em bêjin tê ewkirin, rêjandin, veratin û di wir de Rebbê Alemê wînakê çêdike, ew e. Û enne aleyhî neş'etel uxra. Bêguman saxkirina piştî mirinê jî her li ser wî ye. Dema ku hûn mirin ê we sax bike ew e. Temamê dinyayê were nikare em bêjin yanî mexlûqatekî sax bike. Te dî di her buharê de dema ku piştî çile, çile buhar tê, malûm e çile, Payîz dema ku em bêjin yanî ewan ewan em bêjin darê darê mirî û hişk. Ewan em bêjin. Heywanat û heşeratê ku em mirine di buharê de Rebbê alemê bi hezara, bi sedhezara, bi milyona, bi milyara heywanat û nebatata tevveka her wekî her sal nûjen dike wan sax dike. Em bêjin yanî êgo vê dike Rebbê alemê ye û ti ti salekî jî, ti buharekî jî, ti em bêjin texlîtê dara, em bêjin fêkiyê wan, pelê wan, bêhnê wan li hev nakevin. Em bêjin yanî wisa ew bi xeletî xeletî çiçek çênabe. Carna tu dimeyjênê evan fabrîqê ereba vayê mezin bi nav û deng û hê hê nû erebê xwe em bêjin xistine piyasê peyasê de. Tu dimeyjênê piştî çend mehê dî tu dî em bêjin xeberek ji hat xwediya ereba re got wela erebê xwe careke dî bîne serwîsê. Me xeletî kiriye, me şaşî kiriye û werin em ê rast bikin. Yanî malûm e bîlgîsayar û ji te re bêjim ev qas teknolojiya ku hatiye vê ew kê kompîtur hatiye vê vê sewiya hanekê, vê dereca hanekê yanî dibêjin ya ti kêmasiyê wê tune lê belê dîsa bi xwe kêmasiyê wê çêdibin. Lê belê di ya Rebbê alemê de kêmasî çênabe. We ti carî win nabînin ku em bêjin bi dara bi dara tirî ve hejîr çêbin. Ya jî bi ya hejîrê ve tirî çêbin. Ya jî tehma wan bêhna wan li hevdû li hevdû bikeve mîsalen. Hûn tiştekî wilo win nabînin. Di bal cem Rebbê alemê ti xeletî tune ye, ti kêmasî tune ye. He? Îdî Rebbê alemê roja qiyametê jî Ewan însanê ku ewan însana ku mirine, riziyane, tiştek ji wanekê nemaye, Rebbê Alem ew ê careke dî wan sax bike. Her wekî di sûrê Yasîn de ku Rebbê Alemê behs dike, dema ew muşrikê Mekkê ku tên cem Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam, ku dibêjin, dipirsin, Men yuhyil izame we hiye ramîm? He, dibêje, Kî ye ew ê ku van hestiyê riziyayî careke dî sax bike? He? Peyz Rabbê Alemê sûreya Qiyametê dibêje, dibêje, La uqsimu. Yani ez qesem nakim. Ez sond naxwim. Sondxwarina min û nesondxwarina min weke hev e. Misoger, bê kêmasî, bê guman, bê şubehe, muheqeq ew qiyamet ew ê rabe. La uqsimu. Yani ez ne hewcê sondxwarinê ye jî. La uqsimu. Ez qesem nakim bi yewmil qiyametî. He? Rabbê alemê dibêje, dibêje eyehsebul insanu en len necma'a izame. Însan dihesibêne Însan zen dike ku em wan hestiyê wanekê careke dî neyne em bêjin şeklê wî ya ewil. He? Em wanekê careke dî em neyne cem hevdû. Tên malûm hestî ku dirizin erdê de dibine xwelî, dibê ew zen dikin ku em nikarin wan hestiyê wan careke dî bîne cem hev û şekl û sûretê însana em bidinê de însan vê zen dike. Bela qadirîne ala en nusewwiye benane. Rabbê alemê dibêje qewet û qudreta Rabbê alemê heye ku heye ku ji te dibêjim serê pêçiyê we tîlîkê we ku her însanek serê pêçiyê we nakê cihê ye weke nasnama wî nakê ye wê bi xwe jî ew ê careke dê bîne şekl û rengê ewil. Ve ennehu huwe agna ve aqna. Êgo, bêguman ew ew e ku zengînî û qinyatê dide. Yanî êgo feqîrtiyê û zengîntiyê dide ew e. Êgo pêdiviyê însana pêk tîne ew e. Malûm e Rebbê Alemê Di Qur'ana pîroz de ji pêxemberê me re dibê sûrê Duha de bê wewecedeke aîlen feaghna. Rebbê alemê dibêje ma dema ku tu feqîr bûyî me te dît me te dewlemend nekir qey yan çiçekî te tune bû îdî mal ê Xweda ye. Ew na kê ye Êgo mal bixwaze bide kî, ew dide însana. Yanî belakirina mal ne li gor qeweta însana ye. Ne li gor li gor gor li gor xwestina Rabbê alemê. Rabbê alemê mal ê wî nakê ye. Bixwaze dide kî dide wî. Hinek însan ji bo îmtîhanê zehf dide wan, pir dide wan. Hinek însan jî kêm dide wan. Her du jî îmtîhan e. Malûm e Rabbê alemê bi tinebûnê jî îmtîhan dike, bi hebûnê jî îmtîhan dike. Hebûnê jî. Malûm e îmtîhana hebûnê carna ji ya tinebûnê dijwartir e. Ji ber çi jî? Mesela însanê ku tune ye, yani Xwedê muhafaze eger ku yani birçîbûn tune be însan ji te ku ji nêza bimire lo, ew ne tê de. Lê însanekî wisa em bêjin aboriya xwe bike û em bêjin yani malê wî belê tune be, ew însan yani em bêjin ku şemitandina lingê wî neke ser riya heq, ne weke însanê dolemend. Ê dolemend çêtir dişemite, ji rê derdikeve. Pêre pêre ji rê derdikeve neuzubîllah. Ezin gelek însan bi mal dixirin, bi mal dixapin. Ji ber ku dema malê wa çê dibe, dibêjin her tiştê me heye, haşa têne sewiyeke wiha êdî haşa xwe hewceyî Xwedê jî nabîn. Xwe hewceyî Xwedê jî nabîn weke weke Qarûn. Ku malê min e, Xwedê Xwedê nedaye min, ev mal ê min e. Ji Rebbê Alemê her wekî mesela mînaka Qarûn ku çawa ji rê derket, tê dibêje Rebbê bêje mu'tedîn ethîm, ew ê ku ji heddê xwe derbas dikin gunahkar in. Îdî ji heddê xwe derbas kir, Rebbê Alemê lê hate xezebê. Tê de em însan bi xwe jî lo. Tê de haşa haşa teşbîh de xeta tune be. Tê caran tu qencikî bi yekî dikî. Tu pê dikî pê dikî pê dikî paşî dirave mêrik mala te xira dike. Yek li vir hebû rehma xwe dilê be rehmet kir. Îdî birayê wî li welat bû. Perê ku li vir dişixulî ji birayê xwe re dişand. Birayê wî mezin. Çi kir jê re şand, çi kir jê re şand. Li wê dirê em bêjin xanî kirîn, tikan kirîn, ji te re bêjim çi kirîn û kirîn kirîn. Ew bajarê ku lê bû semyanekî zehf mezin li wir kir. Bi sala nêzîkê 30 salî şand ji birayê xwe re û hingî emîntiya wî, ewletiya wî li birayê wî dihat, temamê malê xwe ji ser navê birayê xwe çêkir. Piştî 30 salî ev mûyînaş jî dikir rehma Xwedê lê be. Rabû got zer me welat. Çû welat. Selam aleykum aleykum selam. Got kekê baz hatim îca malê xwe ez xwazim biqulîn me ser navê xwe. Birayê got malê çi? Malê te tune ye? Çawa? Ev qas pere min ji te re şand. Ji te re bêjim tê carek xeberdaneke me kurmanc bê mal ne mîrat. Ev qas pere min ji te re şand. Em birayê hev bûn. Dibê wela pere te tune. Nedayê te. Ev mêrik ez zemanekî kin de mir. Rehmet kir. Ez bawer im biecî ji qehra. Din malûm e ew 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 însanan zehf zor tê. Ne pere jî ya. Ne pere jî lê ew zulm li însana zehf zehmet tê. Em bêjin rabû vî însanê xwe ji Xwedê kir lo. Xwe ji Xwedê kir dest tanî ser malê nekî. Ew mir peyre birayê wî jî mir. Îca malûma mal ma îdî vê neqilê zarokê birayê ku li vê dirê ye û zarokê wî pev çûn. Îca malûm di mehkemeyê de nikare tiştekî îspat bike va ev mal ê wa ye. He? Mal ji wa re ma. Kam bêjin? Yani însan bi mal, mal însana çawa diguherîne. Biraya û birayê însana. Yani însan çawa rabe Birayê xwe re vê vê neqencî han bike. Ez carna şaş bînim subhanallah. Ez ecêbmayî wisa hişê min sekine. Însan evqas pîs be ya. Birayê însana ya te yanî birar ji her tiştî re em pêştir e. Însan însan go go birayê însana qenc be. Însan yanî berberê her tiştî. Ji te re bêjim ev însanê han hewsa bû sebebê mirina birayê xwe. Hîç jê re nexem bû. Îdî Yani îmtîhana mal, însan ku maldar be, yani birçîbûn em bêjin ku însan ji nêza bimire haşa Xwedê neke, ew ne tê de, yanî zehmettir e. Ji îmtîhana feqîrtiyê. Ji ber ku yanî mal malê însan ku çêdibe însan çêtir gunaha jî dike, çêtir ji rê jî derdikeve. He? Xwedê mihafiza xwe, Xwedê me mihafiza bike înşallah. Ji Rabbê alemê wî malê bide me, me dolemend bike ku em wî malî em li xwe jî mesref bikin. Em nabêjin em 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 naxwin. Em di oxira dawa Xwedê de jî em bidin. He? Dibêje yekî daakî birayekî birayekî me daa dike ji xwe re. Digo ya Rabbî tu tu dayîna zekatê nesîbê min bikî. Malûm e di vir de tê mana dayîna zekatê xêr e. Hem ji xwe re yanî xêrê dixwaze. Malûm e dema ku tu zekatê bidî tê wê mane ku tu dolemend î. Yanî Rabbê alemê re ji xwe ji xwe re jî dixwaze ji Rabbê alemê re jî dixwaze yanî. Yanî ya Rabbê ez ê zekata te bime lê belê pêşî lazim e ku Rabbê alemê wî dolemend bike mal bidiyê te. Dahaka wî nakê jî hebû. Îca ez jî di dawiya bernameya xwe de ez jî vê duayê ji xwe re û ji we re jî dikim. Rabbê alemê dayîna zekatê nesîbê me û we temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bike înşallah. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe heta bernameyeke tên bi hev re bin bimînin di xweşî de emanetê xwe da bin em ji hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.